Aşitî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keymis Revîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên xweşî û hêja, êvar baş, temaşevanên delal, em gelek şad bin ku we bînin. Bêguman. Îro em ê xelekek nuh ji bernameya xwe û we Vedenga Awazan di pencereya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê yan jî Sûriyê Peyv TV re pêşkêş bikin û bêguman armanca me ew e ku em roniyê berdin ser hunermend û hunerê Kurdî ya mêvanê xwe. Di vir de jî her belkî em her 15 roja ke bibînin ta ku em car gulekî ji baxekî cuda ji herêmên bajarekî cuda herêmekî cuda bîne mêvanê xwe anku hunermendekî bikine mêvanê xwe. Dibe ku em di duyê heyva di duyê heyva siya xeleka me ya bê di duyê heyva siya be û piştî wê nehê heyva siya ji bo bîranîna Nemir Mihemed Şêxo bêguman qevdek hunermend gul bijartî ji hemî herêma jî em ê bikine mêvanê xwe ji bo agahdariya ez ê ji we re bêjim. Belê di wekî ku tê zanîn li cîhanê her qonaxekî, her demekî, çend salekî, salekî stêrên hunerî bi talent li ezmanên welatan ronî û geş dibin. Bêguman li esmanê Kurdistanê jî ev bûyer rûdan heye. Lê mixabin ne wekî va welatê ku pêşketiye û stêrên hunerî tê de bilind dibin ji bo mercên xwe. Ji bo ya di duyê ew em bi dilekî germ em û hûn bi hev re bi hev du re em ê di vê bernameyê bikin û em ê bi hev re kêfxweşî jî ji hev Niha jî niha jî di bi hêvî me niha jî em ê kurtejiyana yan jî jîne nîgariya mêvanê xwe ji we re pêşkêş bikin, ji we re bêjin hunermendê me Rêzdar Ebas Ehmed sala 1969an li gundê Şelhomiyê girêdayî bajarokê Yê bûye û sê her sê beşên xwendina seretayî û navî. bingehîn û ya jî lîsê yan jî sanewî qedandiye û paşê jî sê sala bûye fêrkerê dibistanê ango mamostayê dibistanê. Û hêjayê gotinê ye dîsa sê şeş kasêt li welêt tomar kirine û çar kasêtê jî li derveyî welêt ango li Ewropa tomar kirine. Ew vir ez ê spasiya hevalê me yê li ser kontrolê yê ku me re diwestin ez ê bikim mamosta Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîd Elwî û mamosta Ebdal Tildarî jî min re bû. Gelek spasiya we dikim û keda we bêguman li ber çav e. Em ji temaşevana jî dixwazin ku yê hezkiriyê vê bernameyê, hezkiriyên me wîn bikarin wekî ereb dibêjin bineşirînin û yê ku ji wa bê alman dibêjin teilen bikin, em kurdî jî dibêjin dabeş bikin yan jî biweşînin. Bêguman bername bi we reng dibe û bi we geş dibe. Dîsa. Em ê niha xêrhatina mêvanê xwe yê delal hunermendê hêja Abbas Ehmed bi xêr hatî kirin. Gelek spas, gelek spas êvara we bi xêr. Hêvîdar hûn baş bin. Silav û rêzê min ji bo we, bo karmendê we. Em hêvîdar in şeveke xweş bi hev re bihûrên li gel we û spas bo gotinê we xweş. Ser çava. Ez ê hema ji destpêka pêşgotina xwe dest pê bikim. Gelo tu xwe dibînî steyrek hunerî geş bi talent yanî bi mewhibe bi raserî ezmanê Kurdistanê? Tu vê gotinê dipecirînî? Tu vê gotinê çawa dibînî? Gotineke gelekî xweş e. Te dît ev tiştê hinekê kesên guhdar yek û miletêkî Vê vê stêrka hat dineyekî ya jî nadineyekî ew li gor ser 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 ew intacê te ew stranê te ew tu çawa xwe digihênê gelê xwe û tu çawa xwe digihênê azmana hingî hingî milet Wê wê ritibê dêkî fêçe ê min ez dibê na willa ez ez karkerekî biçûçik im di hunera kurdî de û ez insanekî normal im. Belê. Ev jî ji nefsa te ya biçûk tê tu hevalekî birêzî û hêjayî hunermendekî selalî û nûjenî jî em wê ji bîr nakin. Bêguman gerek tu wisa. Heta xweş. Gelek kêfxweş bîm. Sağ ol, spas. Ev pirsa ke wek standart rex min heye li cem min heye. Ez ê 100% ji gelek mêvana bikim. Ve ji bo vê yekê ew pirsa standart çi ye? Kengî tovê talentê yê hunerî di mirova re bi mirova re geş dibe. Gelo dema zarokiya mirov de ew talent mora tê yan jî ku dema mirov mezin dibe mezinayê re ew talente mirov re geş dibe. Çima ez vê dibêjim? Yan jî zikmakî ya dibêjin fitrî ew jî heye. Ji ber ku çima ez vê dibêjim? Ji ber ku evê mijarê bala gelek zanista û nivîskar û rexnevana ji sedê salan ve kişandiye. Yanî cihê kişandiye gelo ji ku dê ev huner yan jî helbestê hunerê helbestê hunerê muzîkê yedî ji kengî derdikeve. Taban bêguman gelek zanista te vê wek me gotî guftûgo kirine û dîtine. Kurtasiya vê ji te aliyê gelo to vê talentê yê hunerê kerî kengî te ra çi emrî te ra geş bûyî? Bîra te tê diçe bes. Pirsa te gelekî xweş e kekê Nîzar. Belê kerem kir. Û hinek hinek bersiv jî kê min dît tê de ji ber ku bi rastî weke te gotî zikmakî ve û hem gava ku yek hinekî çavê xwe jiyanê jî kê bal dikê heval û dostê xwe û huner gava li dora yekî bê dora wê jî heye û gava ku yek dikeve ciwaniya xwe de ew jî kê dora wê nake heye hem li wir jî kê Ew girêdana hunerê gava ku insan re hebe ew talent xwe qewîn dike û gava ku baş dibe di jiyanê de talenta wî nake hîn yanî hîn alîkariya wî dike ev gava ku xwendin û hej xwe hebe hinekî wê talenta xwe bide hev û hejî hebe. Talent ew e yanî zikmakî ve û dorayê nake serê 100% heye ji ber ku bi rastî em gelek dengbêja dibînin di nav cîhanê hemî ke de di nav hemî mileta de. Yanî jiyana we xilas jî bê nikarin feqîrka yanî destê we ve nayê ew talenta ku ew xweşiya deng ya çêkirina muzîkê ya çêkirina hunerê ya jî kê gotina ya awaza ya yanî ez dibêjim weke pakêtekê bi hev re hevdû timam dike zikmakî heya heta ku yek dimre yanî hunerekî ew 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 merhele ne yanî gotî yek diware derbas dibe lê gava ku însanek ku talent pê re nebe ku sed salî jî bistêne ne dengî xweş e ne awazî xweş. Gelek spas bersivekî xweş bî û bi bawer dike bersivekî wisa xweş û delal tu bidî. Ew mesela dîtir mijara dîtir em ê bên ser wê pirsa ku te vê dawiyê behs kirî. Demek vê vazê teva girêdin pirsekî welê ser a. Gelo ji wan gelo wekû wekû gelekan ji hiş pesnan dikin. Ebas Ehmed jî hiş pesna hunermendê mezin yan jî mamoste yan jî tiştê wisa nava Kurda da gelek gelek em hezkiriyê vêne û nexweşiyê me yê civatî û yê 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 ku me derbas kirî civatê de kêmasiyê me derbas vê tiştê ser xwe dibînî va gotina te ji va gotinê qelew dikî yanî ango. Ne em tebîeta em gelekî wilo weke xwe me yanî bes pir caran ev pesnê an ne di cihê xwe de tên yanî mezin û mamosta û gelek gava got cihê xwe de were gelekî xweş e û ez jî kêfxweş im pê gava got gava got cihê xwe de were yanî dimîne kesî ku bi rastî mixabin gotineke yanî gotina gelekî erzan bû em mesela mamosta yanî Gelek jê qisûrê efû bikin yanî ne kes şa girtiye wa heye û ne kes belkî tîp jî nexwendine û gotina mamoste tê gotin gotina gelekî mixabin ew ê zêrbûna xwe ew ê berqanda xwe wenda dike. Lê gava ku gotineke wilo were di cihê xwe de Gerek di cihê xwe de bê hingî xweşiya wê nake heye û hingî yek pê dihsê jî. Û em jî yek ji wa kesan ez gelkî yanî ez karker im ez ne ti carî ne goşt tewa da ekê zû lo me nefsiya min lo ez lo ez lo dixwazim. Saeta te xweş. Yê me mesela kar ez û tu jî da tiştê me yê hevbeş hene. Tu jî karê rojane dikî ez jî karê rojane dikim. Bila hevalên me yê li kontrolê strana ser zaroka amade bikin piştî vê pirsê ji me re ji kerema we Piştî vê pirsê bila me re biweşîn. Lewma ev çima behsa vê vê kir? Rojekî hunermendekî yê me got, got Kek Nîzar çima tu wisa tu nexuyayî? Keda te ya aliyê helbestê, aliyê risim, aliyê nizanim strana heye, çima navê te derneketiye? Min got ez mirovek hij pesna wan tiştan nake, ez naxwazim serê xwe biaxivim. Rabî ji min re got, got ji welêt, got dema ez li welêt gelekî gelekî xelkê pir romet û hermet neda min. Îşe li Ewropa hevalekî me yê hêja bî bêguman navê wî neyê nayê gotin. Lê gotina wî li pîra min e navê wî jî min ji bîr kiriye. Got niha her kes dibêje min li Ewropa mamoste. Yanî dêmek li hinek ji me ev gotin xweş tê lema dibêje. Dema me pirse ji te kir. Tu tiştekî zêdayî dibêjî? Erê na yanî ê na wila her kes kî xebera te yanî gotin bûna me gotina mamoste tu li malê rûniştî û her kes kî me hindiyê me distê me de û em karin ji xwe re tişta binivîsên de bes ka go eceb ew gotin di cihê xwe de tê rast tê ji wî kesê rast re tê ya nayê ew pirs di wir de heye yanî gava ku ne di cihê xwe de were tiştekî gelkî eyb e bi rastî bes gava di cihê xwe de were tiştekî serbilindayî ye hem ji kesê ku hem ji kesê mamoste re hem ji kesê ji mamoste re dibêjin. Belê, her bijî ji te re. Nizanim klîpa me amade ye an na hevalên kontrol? Ya amade bê ji me re biba şenda baş. Tune bê em ê dikarin niyê xwe yê bikin. Em çûne mala me, em dihatin mala we, zarok tê xweş bûn bi hev re lo. Pir xweş bû dema me, pir geş bû dilê me, dema çûn û hatina me. Yek têr û yek birçî, çavek tirs û yek ronî, jiyan dibistana me. Wek çûkan difirîn. Wek perwane di nav gula û dara Lê ber ava çema li bin dara û li ser dara. Em jar bûn belengaz bûn me timî dîgot ji şînê re na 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 na. Life ain't easy, but I think you know. Sometimes you feel warm, there ain't no snow. Growing up in my childhood was wild and good. Shed a lot of tears and smiles with my friends. In rough times, I had them real strong hands. No teacher could teach me life. So life was my first love and wife. That's why we live the life, get the hype, and hope you feel the vibe, yeah. Tu tenê gundê me, diyariya bextê me, Xem û derd û şahiyê me. Me hez kir ji rojê, ji ax û ji avê, ji baran û ji tavê. Xweziya min tu bibê, mûmek di rê de bê, çavên te kil bibê. Bîtazî bê kinc û bê paşeroj bê armanc û xam jîna jar û meşexta çawa dem li me bê bexta roj wê hilê di nava ewra ji paş wan çiyan di nav darê zeytûna simbil soz û hêvîna. I shared love with my brothers, seen a lot of tears of my mother. Had my weird friends, it wasn't fair to others. Now I'm a grown man, hope you understand. Getting new friends, one is the love to the music, sounds unique. Hope you're down with it, thanks for all the love, special to the Lord above. From a child to a man, would do it again. Now it's your turn, I will do it, my friend. Sax bira hêja. Ez am dengê min wisa tê an na min kire goya xwe da her bijî ji te re kekê Ebas stranek xweş bû lema jî ez ê bêjim ji zarokiya mirov va gelek cara ev klîp kî salê çêkir bira em ez vê pirsê bikim. Bawer ke 15 sal belkî 14 sal yanî Xweşik nayê bîra min bes tê bîra min ez çûma Newrozê li Batmanê ez ji wir em ez daketime Rojava min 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 klîp li wê derê çêkir. Bes nima tê bîra min 2011 yanî wa çaxa yanî navbera deh 14 sala 15 sal wa. Belê. Demek te bêriya te bêriya wê demê jî kiriye û xortanî yanî 10 sal ne ne kêm in ha. Bo bîranîn xweş. Dîmenên min dixwest belê dîmenên welat min dixwest ku ez derbasî vê muzîka û strana nûjen bikim di riya klîpê re. Belê. Bêje bi awakî ji awaya nizanim çawa bûbê guhdarê çawa ji bo wan min çêkir. Belê. Saeta te xweş, keda te hêja ye û hêviyê serketinê me berdewam be di vê meselê de. Lewma jî em dibêjin em em zarokên civakê ne. Gelo zarokên civakê yanî bêguman bandora hinek faktore, hinek ewamilên yê civakî li ser mirov hene wek hunera gelêrî, hunera folklorî, dengbêjî û hinek tiştê dijî nava civakê de di jiyana mirov de rolê rolê dilehîzin. Li gorî tecrûbeya te, li gorî serboriya te tu çawa vê meselê dinirxînî? Yanî bandora civakê û strana gelêrî, sinara, folklor û tiştên dî yên şikbarê ser te re derbas bûye ew bandor? Erê serê sedî sed kekê nîyar yanî mesela huner yek mihtêcî her tiştî ye. Mihtêcî stranên kevn e ê nû e bandora her tiştî li ser e folklor. Ew gava ew di bengehên yanî ê min di nerîna min de kesên folklor û bengeha xwe û muzîka xwe nas dike nikarê muzîka nûjen jî çêke. Ji ber ew bine bengeh muzîka nûjen jî kê ew ê ruhiyeta xwe û xweşiya xwe yanî ruhiyet û xweşiyeta strana nû di ji kultur û ji stranê te ê folklorê te ê zimanê te distênê. Ew xweşikbûna hinekê xweşikbûna stranê te gava ku ji rihê folklorê te hatibe gotin bi ser ku ne bi rengekî yanî dîrekt were xuya kirin. Belê. Ji ez bînim gelekî gelkî muhim e ji min re benga bengeha wî nake folklor bê, muzîk nûjen bê ya jî fikir nûjen bê lê ya herî pêwîst ku yek baş stranê xwe yê folklor zanibê, yek baş guhdar kiribê, yek zanibê tu kî yî heta ku zanibê tu çi bidê. Belê. Belê tu rast bêjî bê civat mirov aliyê sosyal de bêguman mirov xwe miroveke û endameke ji wê civatê dikeve bi bandora wê ew jî dikeve bi bandora mo hinek ji wê. Saeta te xweş gelo pirsek heye tu ji serkaniya kîj hunermendan te vexwariye ango te awaz û û helbestên hineka stran şer çêkirine yan jî awaz û helbestên hinek kesên taybet. Min gelekî dixwazim ku tu ser wa keda wan kesê hevkarên te tu hinekî biaxivî. Yanî te ji awaz û gotinên kê, kê alîkariya te kiriye? Elhan û kelîmat wek erebî dibêjin. Bêtir yanî awaz min ez wan çê dikim bêtirê wan ser ku çendekî folklor hene min gotine bi awakî nûjen. Lê gotin keda bi rastî hevalekî min î hêja heye nivîskar Osman Hemo silav û rêzê min jê re. Ewî keda wî nakê baş min re heye me baş tişt bi hev re çêkirine pir gotinî wî nakê min gotina û gelek ez jî dinivîsim yanî Tengezar Marînî jî geç di helbestî nakê gotina min ji Ehmed Arif di helbestî gotina û her wisa yanî helbest min êvan tenê yanî ê tiştê têne bîra min ev bala min min carekê min helbesta hevalekî xwe jî got ji Maşoqê Ferhan xortek bû ew ji stranek zû ve min notî wan de gotibû. A weke min got yanî bêhtir helbestê min yanî bêhtirê wan min dinivîsandin lê ego min dinivîsand min navê wan ez bawer dikim min hemî gotin rêz û silavê min ji hemî re û keda wan re. Belê. Bêguman silavê min ji we re hene hunermendên hêja ne, awazvanên delal in. Di wan çend hevalê me yê hunermend û çend temaşevan gelek pirsa dikin. Bêguman ez we re nagîm hemî jî bi xêr û silamet hatin. Em gelek kêfxweş bin tevlîbûna we. Mamosteyekî pirsa kir, mamoste Edrîs Omer dibêje gelo hunermend Ebbas Ehmed ekolek taybet yan jî wek bêjin di dibistaneke hunerî taybet bi xwe re çêkiriye an na. Û mamoste Ferhan ne mamoste hunermend Ferhan Şero jî tiştek wisa di vî derbarî de got. Gelo tu çi dibêjî bersiva van? Xwe ber xwe din yanî mesela medresa we nake wek min got tu senat me kesî lê li gor ku me li gor tecrîba xwe li gor vaqa stran û evqa stranê ku min tomar kirin terêke digihê yanî digihê digihê nuqtekê yek dibêjin eva rengê min eva staylê min. Muzîkeka yek ji xwe re dihilbijêre cotekî ji xwe zû bi zû pê nehsê. Yani li gor li gor ku ez hest dikim, li gor nerîna min ji muzîka min re û li gor nerîna guhdar û heval û dosta wana kê yanî ez nabêjim min medrese çêkiriye yanî gotineke gelkî mezin e ji ber ku Belkî me baş xwendin muzîk nexwendibe. Lê li gor li gor reng û style hinekî me rûnandiya, tiştek ji xwe re rûnandiya. Belkî bi rengê gotina bê, bi rengê awaza bê. Rengê stayla muzîka ku ez didim bi rengê dengê xwe wextekî ji wexta dirûnê yek dibêje ev e stayla min e bes çiqasî rûniştî ew nake ez zanim çiqasî rûniştî bi rastî ew ser guhdara û heval û dosta dimêne. Bêguman. Kabrayekî birakî pirsek kiribî ez nizanim navê Îsa bi erebî nivîsîbî gelo heta çi radeyê hunerê kariye rewşa mirovan însanan bîne bigihêne di aliyê hunerî de hat û çû mixabin heta kî radeyê hunerê kariye wêneyê resmê însan û jiyanê di stranê de û perçeyên muzîkê de bi cih bîne. Dîtina Ebas Ehmed ji vê meseleyê re çi ye? Ha pirsayê gelekî xweş e. Belê. Huner yanî min li gor nerîna li gor li gor nerîna min be silav û rêzên ji bo wî û ji bo xortê hevalê me yê berê jî kê got pirs kirî. Li gor nerîna min huner û jiyan bi hev ve girêdayî ne yanî ew ez timî girêdim. Tiştek ji hunerê xweştir nîne. Tiştek ji nivîsandinê, tiştek ji rismê, tiştek ji tiştê xweş in di jiyanê de ve weka weka kulîlkê li ber jiyanê geş vebin yanî huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yanî ew hunera yanî ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe tu bidê. Ji bo însaniyetê jî kê huner huner weka Hunermend jî kê ew gerek wê namê baş bi kar werin ji ber ku însaniyet mihtêcî hunerê ye. Niha moral di niha em bêjin cihek eger şertê de hebe ew cih mihtêcî moralê ye. Mihtêcî ku hunermend ku morala wî qewîn bike rabe ser xwe di û û pêk tê jî kê yanî gelek di va tecaribê Muzîka cîhanî de, şoreşê cîhanî de gelek jê pê gelek distrandin, diçûne cengê, diçûne şer, kesê partîzan û kesê û em jî di nav Kurda de em jî yanî ême ji bi cem em Kurd êm em Kurd em hemû bi rastî hunermend in, ez timî dibêjim em hemî dengbêj in, em hemî ji ber hestê me û ew ew xweşî û ew xwezayiya welatê me Ev tişt dayema xwe yanî ji ber ji bo Îsa dibêjim spas bo pirsayîna. Belê. Gelek spas bo bersiva te û çend birayên hêja ye ez bersivê we pirsê we re vê re nagihim. Gelek spasiya we dikim vê tevlîbûna we û vê germbiya û vê coşa heye germ. Di vê derbarê di vê çarçova vê pirsa me de hinek pirsê dî jî hatin. Gelo mamostayekî me Bavê Azad Dêrikî dibêje Ebas Ehmed bandora kê ji hunermendên bihûrî yê kevn, hunermendên me yê yê hinek ji wan sax in hinek jî wa çûne ser koçbar kirine ser dilovaniya Xwedê, tu bêhtir xwe tu ketî bi bandora kî ji wan de gelo? Ekser fenanîn qurbenî lêkî yanî ku nêzîk te ev Yanî hikaya Belê. Bêtir biçûçkaniya xwe de jî kê min ciwaniya xwe de me li hunermenda hemûka guhdar dikim. Rastî ji Mihemed Şêx û ji em bêjin Mihemed Arif Cizrawî, me Eyşe Şan, radyoya Komara ya beşa Kurdî ya Komara Iraqê me guhdarî dikir. Pir dengbêj derdiketin jê. Bê bi rastî bê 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 nav û bê nasnama kî bana bila bana muzîka guhdar dikir. Bandora hemû kal min bû. Carna jê min xwe Tehsîn Tah de dît, carna jê min xwe di Eyaz de dît, carna jê min xwe di Ciwan de dît, carna jê min xwe di Hemed Şêxo de dît, carna jê min xwe di Mehmûd Arif de dît, carna jê erê vê cê diçê vir û diçê wir û diçê wir heta tiştekî ji xwe re tê hev û bi rastî yanî em nezan bûn. Milet yanî weke gotî civak jî kê ew ew zanebûna hunerê û muzîkê ji hev derxê û yanî hinek tewcîhê kiribana gotibana ka tu were vê derê ya jî xwendinek dabana xwendin belkî zû bi zû me bandorê xilas kiribana. Lê vê ca hetalî yek dibêje vaya min gihane vê ev reng ji xwe re dît û me ev deng ji xwe re dît û bi rastî heta niha jî ez Li hemî dengbêja guhdar dikim. Ê xwe jî wê nexweş dibêje. Ê xweş dibêje ez ê saetayê xweş, wê nexweş jî dibêje ez dibêjim dîsa saetayê xweş, bes xwe jî ne wilo bana. Belê. Her bijî kek Abbas. Te tembûra xwe hazir kir ji bo me tiştekî zindî bêjê û ev ê pirsa hay jî ji te bikin. Bi rastî gi mirov guhê xwe dê hemî hunermenda, hemî renga, rengê cor bi cor hinekî zanistiya mûya muzîkê astê mirov vedibin. Yekê dibêje xwe bibore biborin astê mirov bêtir vedike û bêtir rengan û cureyên pêşiya mirov eşkere dike. Ev yek û yek Ebdullah Xan Tildarî piştî vê pirsê tu bikarî ji me re tiştekî zindî bêjê baş be. Ebdullah Xan pirse kir çil bîra me anî, Einstein bîra me anî, zanistê fîzyayê li kewnê ji pirs jê kirin ku tu tu gine zanistê gerdonê biya yan jî yê fîzya yê kewnê biya gelo tu yê çi biya? Tê muzîsyenekî ew jî dibêje û yê dî jî pirsê jê dike bêje ez ê muzîsyenekî gelek mezin bûam. Çingî gelkî hiş kemanê û muzîkê dikir. Yanî gi new aleme biya ew zanist biya dêmekê kemanê. Ve ew pirse ji te hat kirin gi Ebas Ehmed ne hunermend biya gelo tu çi biya? Belkî çi bam nizanim. Belkî futbolçî bam. Yani hiwayet e bi rastî jî huner weke min ji te re got tiştekî xwezayî ye ez hestê xwe derdixim yani ji me re niha weke Kurd yani huner ji me re weke hiwayet e ji xwe re hestê xwe derdixin bi awayekî ji awaya ji ber em em weke tu zanî kî nîzar Em em xwe miqatene li ser hunera ji me tê û bi rastî ku ez ne hunermend bama ya jî ez ne temborvan ba ya jî ne sazvan bama yanî min nizanim ez ê çi bima lê ez ji gor hez dikim yanî belkî futbolçî bama yanî ew jî xweş e ji ber çi nizanim wilo weke teb'ê min ez ji tiştê zindî hez dikim yanî Yani futbol jî gavayek dîzê temsîl tê de nîne, tu nikarî temsîl bikî. Heta deng de jî di muzîkê de jî tu nikarî temsîlê eger hestê te ne rastî werin ê guhdar qebûl nake yanî şaş tê guh û muzîk jî wilo û gotin jî wilo û gotina mamoste jî wilo. Belê. Belê. Demek heger tu tembûra xwe amade bikî ji kerema xwe heger demek bime te xwe ji me re eşkere kir Gelek spas. Te xwe eşkerek ji me re demek tê bi gogê va mijîl biya yan jî fusbolê tê mijîl. Heg şansê te hebiya jî belkî şansê te hebiya demek derbarê aliyê aborî de tê serketî biya demek. Aliyê aborî. Aliyê Na na wala kekê Nîzar ya tiştek bibûra mesela yanî ana kesê Yani resam li cem hene dinyayê xira dikin yani bes yani di wir de ji ber ku got bê dewlet in bê welat tiştê me hemî tevlî hev in yani nivîskar hene tiştine dinivîsên yani bi jiyanê hemûkî re diaxivin tiştine gelkî bedew dinivîsên dirismên bes tiştê me hemî tevlî hev in yani dîsa me bî bêşans maban yani weke wana yani mixabin yani Ji ber ku tiştê me bi rast ew rêxistinê me feqîrka weke xwe dikin û em ji kê bê dewlet in mişkila me tiştek me bidê hev nîne û em ji kê şixulê tiştê me ji kê yanî em ji xwe re distrên yanî ew niha wilo xweş e. Lê lê em em gava ku em bi rastî em dest yanî dest deyne ser birînê Derdê yekî divebin yanî taliyek divegerê wek bê welata tiştê me û li şixulê xal û xwar têne û hewlê. Pirsek ya me ser vê meselê heye. Ser vê mijarê heye ka hinekî welê ji temaşevana re û hinekî dengê xwe yê xweş û awazekî xweş me re bêje eger zehmet nebe. Baş. Her tişt dimre, her tiştî dikuje, min nizanîbû ey dinyayê çavên reş. Xetra şevan. Livên sor bûn ji xwînê Her tişt dimire her tiştî dikuje Min nizanîbû ey dinyayê Çavên reş ji xetra şeva Livên sor bûn ji xwînê Ey dinyayê, ey dinyayê, ey dinyayê Ez xwe kuştê bi dinyayê Ey dinyayê, ey dinyayê Ez xwe kuştê bi dinyayê Ey dinyayê. Dinya bi xwe kêlî kina, kêlî giriya yek bir hatina. Dema şiva diçe bi zû, şivê min diçe wekî rojê. Dinya bi xwe gelî kena, gelî giriya yek bîr hatina. Dema şeva diçe bi zû, şevê min diçe wekî rojê. Ey dinyayê, ey dinyayê, ey dinyayê, ez xwe re kuştim ey dinyayê. Ey dinyayê, ey dinyayê, ez xwe re kuştim ey dinyayê, ey dinyayê. Navê te çav nav axa sor li ber simbila ey dinyayê hêvîka diçû bi mêr hebû çavê dikir ey dinyayê navê te çav nav axa sor li ber simbila ey dinyayê hêvîka diçû bi mêr hebû daw jî dikuşt ey dinyayê ey dinyayê ey dinyayê ey dinyayê ez xwe re kuştim ey dinyayê ey dinyayê ey. Dinyayê eşxwerî kuştê vê dinyayê hey dinyayê. Hey dest û tilî saf bin her bijî gelek spas. Stranek wayê ku me jê hez dikir te got mala te ava. Diyar em hestê hev em hestê hev tê digihin. Diyar hestê hev tê gelek temaşevana mamoste her bijî wala. Birak Ezîzî mamosteyekî hêja bilind mela. Bilind Mela ji kerema xwe pirsa wî heger hûn bikarin vegerînin, Bilind Mela muzîsyenê me kurdekî Şamê ye, kurdperwer e, hêja ye ku hate ber çavê min, ez bêjim, bêje gelek gelek ciwan e, gelek islûbê te xweş e û tiştekî romansî ye û xama dengê te jî gelek hêja ye, ewî nivîsiye Mamoste Ebas. Şukran kitîr ex Bilind. Kurdî û esîl, yanî rastî jî hiş kurdiya xwe gelekî dike û muzîsyenekî me ye gelek hêja û bilind e. Tu tiştekî dibêjî? Belê. Erê wela ez jî dibêjim muzîsyenekî weke bilind vê gotina bê ez serbilind im gotina wî spas bo hestî wî nakê gelek spas saxbê ez kêfxweş bûm va gotinê te va konê te xweş silav û rêz. Erbî ji te ji te tê digihê, kurdiyê ji te tê digihê û kurdiya wî jî hinek heye ne nîne lê bê guman kurdê Şamê bêtir erebî di awa we de ye. Kekê Ebas tiştek hêjmarek wisa taybet li ber çavê te heye stranê ku te tomar kirî. Yanî di xezîne di xezna te de stranên te çend hene welê hêjmarek taybet li ber çava peyda dibe an na? Erê yanî eger yek bêje şeş kasêt her ama kasetê me li Sûrî çê dikin ê li welat Rojava Kurdistanê her stran me deh kasêt çi her kasêt deh stran bûn erê me şeş çêkirin 60 û min li virî çar sê dema bê jî deh deh yani nêzîka 100 stranê belkî kê zêde yanî. Belê. Wala her bijî. Hêjmarek baş e. Hêvî serketinê me hêvî me tu di sedê dî jî çê bikî keko. Emek dirêj. Emek dirêj. Ez kes ez kesî guhdar nekir. Sêr ba kesî guhdar nekir. De yala gam ew jî wê wê werin roj roj wê werin. Aynê ez ê niha eyn wê pirsê çê bikim. Ez giha me wê pirsê yanî nêzîkî vê pirsiva te ye. Yanî çima kes guhdarî nekiriye? Mixabin ji rewşa aborî, ji rewşa ragihandinê yanî kes ji me nikarî biborin. Ez lêborînê xwe dixwazim ji ber vê gahe hê bandora koronaya ku ez girtîm ez hê jê xilas nebîme û min hazir kiribû jî ez ji we re stranekî jî bêjim ve tembora min e lê mixabin ez ê nikarim bistirênim lê ji bedê da wê ez ê ji we re helbestekî evînî bixwînim. Gelek spas. Keko em pirsa min jî çi ye? Gelo rewşa hunermendên Kurda çawa ye? Bi taybet ya aborî. Aborî û rola wê li ser aferînên hunermendan. Yanî ser îbdaatê hunermendan tu çawa dibînî? Û beşê duyemîn ji pirsê jî ew jî beşek e. Ma gelo ne bêhtir ji hunermendan bersiva vê bûne êxsîrê bûne êxsîrê medya û rêxistin rêxistinên kurdî û hinek kesan? Yanî wek du pirsa lê hat. Beşê yeke. Rewşa hunermendê Kurda û di aliyê aborî de çawa bandorê li ser neaferînê dileyîzê. Nahêlê hunermend bi rehet biafirîn. Kerem kir. Mixabin belê rast e. Ew kedeke yanî wilo çêbû wilo me kiriye. Divê tu tiştê xwe bi xwe çêkî. Tu xwe berhem û karê xwe derkeve. Ji ber vê yekê jî kê gava gava got yek tu diçê stûdyo tu bixwazê muzîkê çêkê, tu bixwazê enstrûmenta werêne, tu saetê stûdyoya bidiyê te bi rastî taybet li Ewropa yanî mesrûf lê diçe, pere lê diçin û yanî mixabin kesê ku yanî ji hunera xwe pere bixwe nîne û huner jî huner çêkirin bi rast wilo ye yanî wala li Ewropa divêt muzîsyana werin divêt saetê stûdyo bî wek em got. Mixabin rewşa me jî em jî ne hunermendê profesyonel yanî mala xwe em rûnin û maaşê me hebe, perê me hebe, konsertê me be. Em gelkî dûrî wê çîrokê ne, çîroka gelkî dûrê jî heva. Ew rewşa aborî ew dibê pirsgirêka te. Çê dikê elem te guhdar kê, te çê nakê elem te guhdar nakê, te ji bîr kin çûyî. Vêca dimêne ser rûqewînbûna çawa em karibin bi rastî ji xwe re em xwe bi xwe tiştê xwe çêkin. Ew yek. Ya dua rast e. Yanî ji aliyekî dî ve jî kê bersiva çima yek xwe bike êsîr yanî her hunermendek çikeke wî jî heye yanî ew prensîpeke wî heye di jiyanê de naxwaze ku bibe êsîrê partîkê naxwaze bibe êsîrê rêxistinekê ya jî komelekê ya jî kanalekê ya jî televîzyonekê ya jî nizam çi bejna wan bejna hunera wan bilind e. Rêz û hurmet ji wan re û jiyê dî re ji ber hinek hene bîra vî tiştî dibin talente wa exlaqê wa wilo dixwazin hinek wekî dî dixwazin. Mixabin yanî li ba me jî kê yanî hîn ew di wan salê destpêka jiyanê de ne em wilo tefkîr dikin. Mesela ma em hezar bend û benîn û ji hevdu hez nakin û herekî çîrokê ketiye û ê kesê ku welat Tenê ji welat hez dike, welatê xwe wek welat û wek kurdayetî, wek huner, wek weka bêjin şîrovekirina stranê, wek bihêle ku strana kurdî wilo yanî piştgirî ji vana kiribe mixabin. Nabe nîne eger hebe belkî ev to gelek gelek. Mixabin yanî ev wilo ye lê ji ber dîsa em divegerin yanî bi rastî tiştekî me nîne dezgehê me welatekî me nîne tiştê me jî hemû hemî tevlî hev. Belê. Gelek tevlî me dibin. Silav û rêz mamosta Fawaz, mamosta Tengezar, mamosta Îsa, mamosta yanî hemî kesê mamosta Xelîl Mecîd, mamosta Delîl, mamosta yanî hemî kesê ku Adil Temo kesê ku tevlî me dibin Mîhan ya ku tim me re ye û Kaniya Rewş Kaniya Reş, hemî jî ser sera û ser çava hatin, mixabin ez vê re nagîm. Selah Şehbaz, hemî jî mirovên hêja ne û tevlî me bûne vê êvarê. Em hîvî ne ku em li gorî dilê we programekî xweş derbas kin. Lê tiştekî balkêş pirsek mamosteyekî me yê hêja, nivîskarekî me yê hêja Mihemed Dilî xelkê Çiyayê Kurmênc e. Mamosteyekî me yê hêja ye, pirsidikê bêjê bi rastî jî we got şeş kasêtê mamoste hunermend Ebbas Ehmed hene û şeş sêdiyê wî lê mixabin heta niha min nedîtine. Gelo rabitekî wa heye jê ji xwe re bikire yan jî jê bibe? Heger tiştî wisa hebe tu dikarî ji bersiva mamoste Mihemed Dilî bidî. Û Alan Şiyar jî gelek spasiya te û tevlîbûna te. Belê, silav û rêz. Belê. Silav û rêzê min ji hemî heval û nivîskar û mamosteyê ku silav şiyandî. Spas hemî rêzdar in cihê rêzê ne. Ez wanekê nabînim bes baş e alîkariya min dikê yekekî nizar. Erê na heqê vî xortî heye min nas Yanî ji ber bi rastî her dibê her ez nikarim bime nef yanî dengbêjê hemî nefşa wextekî wextekî min ji xwe re digot li gor xwe û weke xwe heqê xwe stand û belkî yanî eger yek di jiyanê de belkî yek bigihê vê ya xwe ya jî na. Duyo wextî de min digotin bi rastî ew Meseleyê ragehdaniyê û rojnamevan Facebook û ev tiştê hene bûn. Tiştê me neda ne ragihandin eynî vêca nebûn tiştê me hema tevlî hev bûn. Vêca heta ku cîranekî me guhdar dikir kêfa me gelekî dihat yanî me digot wa cîranekî me guhdarê stranê me dike ya jî gundê me heta ji gund derdiket me digot tiştekî gelekî baş e bi rastî. Niha di stranekê dibêje di deqekê de dinya û alem hemû dikê hev. Em di yê wextê berê de ne yanî duê dema ku nebûn mes berê misecelek bû me grûp hemû bi hev re çêdikir xira bû me hemû kî ji nû re yanî ew ez yê wê demê me ji berolojikê maf dimê de walla di YouTube de hene tiştine me hene gelek in yanî vêce hinek navê me bi a deyn hinek bi ê deyn hinek bi Ehmed bi ê deyn vêce ew jî pirsgirêk in jî kê. Vêca carna jê tişt ku dernakin ku derdikevin jî ku dereng jî bin derkevin xem nake van hat mehsa yanî ew jî baş silav û rêz. Gelek spas Kekê Abbas. Tu çi projeyê te yê di pêşerojê de yan siberojê de hene yê heger tomarkirinê bê heger vîdyoklîp bêguman dibêjin mala şêra ji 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 bêhna goş yan jî ji kevila wan xilas nabe. Mirovek hunermend wek te bêguman projeyê wî hene. Tu çawa dibînî? Tu çi tiştekî were heye planê? Hene wala yanî mesela te divê nexweşiyê korona bi rastî gelek tişt sekinî ne. Û ji ber ku korona jî sekinî gelek heval hebûn, dost hebûn yanî mesela klîpa wan ke li malê yanî karê wan kêm bo jî kê. Berê wan te dît şixulin û vêca lê mesela korona bi rastî yek nikare bikê hev ez li hewldan belkî di klîpa camêrna û alîkerî daye min soz dane min. Ez wanakê Belkî ez wanakê paşerojê de bi kar werîm. Belê her bijî. Beşekî diyê pirsa me hebî gelo karê te yê dawî çi bî? Tu dikarî ji me re welê temaşevana bêxe di wê di wê çarçoveyê de? Ser karê xwe yê dawî. Karê min ê dawî min a min stra stranek bi alîkariya muzîsyen Fîras Huseynî û sewrê me yê Ekrem Derwîş cemê re her du ka yekî ji min re stran sezonekî sewran yanî klîpek ji min re çêkirin strana folklor û straneke folklor bû Seydê Seydê ya herêma Mêrdînê bi diyadê wan de re te dît bela bû cem me jî kê herêma Ştovan min awa got bi rengî ew klîpa min ê dawî bû min kar anî. Belê. Klîpek xweş bî min min dît em ê niha biweşînin bêguman ne niha dawiyê heta ku dema wê hatî em ê biweşînin û em ê hinekî ser biaxivin. Ez ê bihêlim gotina xwe ez ê bihêlim çimkî ez pê agahdar im. Tu xwe di çi cureyên stranan de dibîne? Tu xwe çi nû'ê strana, cureyên strana, rengê strana dibîne? Strana guhdarkirinê yan jî strana sivik ya ku em dikarin bêjin ya şahiya ya daweta yê sema? Yan jî tu awayekî fantazî hiş hemî rengan? Gelo tu çawa dibînî? Ez yanî tiştê xweş bê xwe çi bê bila bê bê ez dibêjim wala ez pir xwe di rengê nû de yanî wilo klasîk bêhtir ya jî rengê hinekî pop, caz, rock bawakî stranê giran wan bes pir guhdar yan jî kê pir heyran stranê min stranê folklor de nû nûjeneya folklor dibînim. Belê. Her bijî. Ez ê piçkî ser te sivikim biborin. Min xwe amade kirî wek min gotî stranekî bêjim ez jî tevlî te bibim min soz dabî te jî lê mixabin ez ê nikaribim lê ez ê hewl bidim ku helbestekî evînî ji we re bixwînim heger ku rêdanê tu bidê birayê xwe tu rê dê min. Ka sorgula min a bedew Ka sorgula min a bedew Ka simbila baxê me ew Lorîka ji min birî xew Mêvana xewna min e ew Lorîk li ser destê min ma. Zeriya dide, zerdeya dide aramiyê. Berfa li ser çîm û piya, gul av ji bêhna gerdenê. Dildariyê janê xwe da kirim koçer li vê dinê. Dîsa li ser sozê xwe mam dilşewatê hevdîtinê. Ez bûm estixwar û bela ji bo evîna wê bi tenê. Giyanên birîndar dima, nikarim bijîm bê ew ê. Dîtina çavên wê sema, ez can didim firotinê. Dil sar nabe ji hisna wê, kovanim ji kerbê ew ê. Çend caran ez pê mijûl mam û min dev avêt wê gerdenê. Dil sar nabe ji hisna wê, kovanim ji kerbê ew ê. Çend caran ez pê mijûl mam û min dev avêt wê gerdenê. Ka ew dem li me vegerin, roja min û wê bê derê. Merema jîna min ew e, hevre bijîn bûka min ê. Merema jîna min ew e, hembêz bikim yara min ê. Belê. Hîvî me ku me karibê tiştekî bidê we vê êvarê biborin. Ay dest saxbe. Wê saxtir. Gelek spas. Her jî saeta te gelekî xweş bû kekê Nizar. Wê ev strana he ev helbesta he min sala hezar û min di 2001 de çêkiriye. Navê wê klîpa wê di YouTubeê de jî heye 2012 derhênerê me yê hêja mamoste Reşad Yusuf klîpekî gelek xweş e di YouTubeê de heye navê wê Ka ye. Di em ê werin ser belê mijara me û te. Xwazî navberekê dezê alîkariya navberekê bigê de Belê. Derxê zê betariya xwe ne vala bû. Ez spasiya te dikim gelek kes ew Adil Temo Zubêr Saleh Soza Mecîd kesê ku Rêzan Mikaîl tevlî me bûn ez navê wa niho min nîh dîtin serçava hemî jî Kaniya Reş dîsa wê serçava hatî ew hemî mêvanê me yê hêja hûn birometin bi we ev bername hegeş dibe bi we rengîn dibe bê we jî em xizmetkarê we ne. Te got çawa birayê hêja? Te tiştek got. Kekê Ebas Alan Şiyar ser çava hatî. Gelek spasiya te dikim. Te rengek hunerî taybet. Te reng Biborin. Ez lêborînê xwe dixwazim ser vê xwe ew jî şans e car car nayê min û car cara tê. Kekê Ebas silavê te gihan temaşevan ez bawerim. Te rengek hunerî pirsek. Te rengek hunerî taybet ji xwe re hilbijartiye. Bijim belkî bersiva vê ser me re derbas bû. Weke ku weke ku çemek di rêjgeha xwe de di mecra xwe de biherikê û bêdeng. Te tiştek wisa ji xwe re hilbijartiye tu de dimeşê pirsin jî ser vê meselê hebûn. Yan jî erê nika tu ev beşek heye pirsê belê kerem kir. Xwe re ez weke berê jî ez bawer kima hinekî belê ez bawer kima pirs hinekî wilo ez bawer kim berê jî wilo pirseke weke vê hebû lê kekî nizar gava ku yek wilqa strana çêdikê û digelek gelek riyava û ji gelek ava xwe terî jî digihê. Digihe kanîkê yani ji xwe re ava ya ez wilo weke xwe ma pêçe çiqasî bedewa û çiqasî bilinda û çiqasî dikeve dilê milet da û guhdara da yek çiqasî jî kê çiya ew mihra xwe li ser hunera kurdî dêlê ew dimîne ji ji demê re û ji bêjin stranê me rexne bikin bêjin stranê me fêm bikin binirxîn vê stranê. Ya jî kî Kekê Abbas stranê me ew kanê hemî zan ew kan rexne bikin bêjin em gihane ku der. Lê gor xwe em dibêjin yani piştî gor vê xwe tecrîbe ha va stranê ez bi hor tekî me çî bol gor nî yani. Belê. Ji bo vê gotinê beşekê beşê duyemîn ji vê pirsê. Tu tu nabînî şêwazê rojavayî anî muzîka xerbî yanî şêwazê rojavayî di muzîka te de serdest e. Gelo tu vê tiştê dibînê serketineke bibore. Tu vê tiştê dibînê serketineke tu dixwazî strana kurdî pêş ve bibî? Kerem ke. Dengê me hate te keko? Xweşik Belê. Min got beşê pirsa min dibe tiştek derkeve teknîk e. Beşê duyemîn ji pirsa min min got tu nabînî şêwazê islûbê rojavayî, şêwazê xerbî di hunera te de serdest e. Gelo tu dibînî ev tişt, ev şêwazê heye xerbî yê rojavayî serketinek e, tu dixwazî tu dixwazî hunera kurdî pêşva bibî? Pê pêşva bibî? Ew serê 100% yani em straneke rojavayî ye bes bi ruhiyet kurdî ye. Yani ew ruhê kurdî dibêjim distrênim jî kê û ez yê wê kêma û êwa wa tarik û wa wî wî welatî ne wê axêna bes ez im xwe em tiştakî zanebûn daxin yani strana kurdî paqij lê rengekî dî kurdî ye lê tenê ji ku pêşketina gela pêşketina mileta pêşketê yani bi pêşketina çi di jiyanê de hebe gerek milet jî kê yani pê re pêşkeve. Her wisa huner, her wisa helbet na henekê nûbûnê dê jiyanê û nûbûnê dê nûbûnê dê stranê, nûbûnê dê folklor. Em ev stran gava ku çi reng were ne ji bînî ne ne tiştekî xirab û ne tiştekî şaş e gava ku çi reng were strana kurdî. Belê. Vir de meselen dîtina milet, dîtina cemawer kesê ku guhdarî vî şêwazî dike gelek ji wan dibêjin ev şêwazê rojavayî xirabûn û wêranbûna hunera kurdî ya resen e, ya xumal, ya esîl e. Gelo tu vê tiştê û di aliyê xwe de jî wek te gotî tu dibînê ev nûjeniyek û serketinek e divê çê bibe di hunera kurdî de. Ev dîtina te ye û milet jî dibêjê wêranî ye. Tu tu vê ji dîtinê re çi dibêjî? Ji ber erê dîtina min e dîti ew nûbûn weke min ji te re got yanî niha ez jî roj Roja belkî ev va stranên dibêjin wê bê klasîk ji nifşna piştî em bêjin bi dehê sala ya jî kê bi sedê sala belkî ev stranên ku em ana dibêjin wê ew jî bê tiştekî kevn yanî bê klasîk ji ber ji ber em jî milet in em jî hunerê cîhanê guhdar dikin û em miletekî xwendevan em zanene nîna Belê. Avaya ji pêşketina ew ji tevê çawa mekteba, çawa xwendin, çawa eyn muzîk bi pêş bikeve û rojkê roja wê behs tên ji dê bêjin ewa kevn in yani heta sta ev wilo nûbûna jiyanê yani nûbûna hunerê yani nûbûna mileta ye. Belê. Bêguman. Mixabin, mixabin gelek gotinê te em tê nagihin, înterneta te diyar e lewaz e. Heger ku hinekî di malê de hebin. Vêlana xwe vemirînin belkî hê quwetê bidê, hêzê bidê, bidê telefona te ji bo quwet werê Facebooka te keko. Ji ber vê yekê gotin tem tê nagihin mixabin û dê di Ez dîtinek ya min jî di vî vê derbarê de heye, tim dibêjim, taban her yekî wek dibêjin felsefeyeke xwe, dîtinekî xwe cuda di vê jiyana he de heye û wek bi gotî em jî va mesela dişopînin her serdemekî, her merheleyekî yanî meselen heger ya gelêrî bê, stranê gelêrî bê, stranê folklorî bê, sedê sala bi hezarê sala zêdetir kêmtir strana herî herî baş û xweş û sivik ketî ruh û hestên gelan da ew ê berdewam kiriye maye heta niha. Dibe ku di wê di wa merhela de, di wa serdema de, di wa serdema de belkî bi sedê hunermenda, sedên aferî aferêner hebîn. Lê hemî stran ser nakevin, hemî cî nagirin, û hemî kes hemî yek nade destê babê xwe bab nagihîne kur kur nagihîne nevî yanî ev straneke bin divê ku her hunermendekî di dema xwe de bikaribe tiştekî biafirîne bêguman da ku bibe nêv em wek îro em dibînin meydan tejî hunermend in yan jî hunerhêz in yan jî yê destpêkirî ne. Ji bo vê yekê her yekî gerek afirîna bike ji bo wî bik ya xweş bimîne milkê vî gelî wek me gotî bigihê neviyê neviya û berdewam bibe. Wekî strana keynê, strana keynê kes nizanim nizanim ez bi xwe nizanim lêkolîn ser nekiriye kê ye ema bi dahê hunermenda heta niho jî tên gotin. Em ê bêne ser wê xwestek jî çêdibe ino strana keynê ji me re bêjin em ê niha bihêlin strana keynê. Gelo em dikarin bêjin Abbas Ehmed piştî vê pirsê strana keynê em ê guhdar bikin. Gelo em dikarin bêjin, em dişên bêjin hunermend Abbas Ehmed hunermend Abbas Ehmed yê keynê ayn keynê ya Abbas Ehmed e. Abbas Ehmed yê keynê ye an keynê ya Abbas Ehmed e. Ango zimanekê dîtir Ebas Ehmed bi keynê meşhûr bî an jî Ebas Ehmed keynê bi kirasekê nû kirasekî bûkanî lê kir û xemlekî delal lê kir û danî meydanê ji bo milet û guhdar lê binêrin. Tu çawa dibînî? Tu yê keynê yî an keynê ya te ye? Kerem kir. Na wila Bawer dikim weke te gotî yanî demokrasekî nû lê kir û bi awakî nû ez bawer dikim baş dengê xwe stand û baş nav milet bela hem wacibekî netewî bû jî yanî folklorî bi awakî nû ma daxist ez bi hêvî bûm Yanî dilê hemî guhdara bê. Ez bawer dikim înterneta me hinekî zîf e, belkî nizanim şaşitî heye di bersivê de heta digihê cem te. Û betariya min jî zîf e. Bihêlem navberekê na xwe bidinê de kekê nîzar. Bila niha hevalê me yê kontrolê wekî me ji wa xwe sîşk merdiya xwe ji kerema xwe strana keynê danin hîvî me tu jî va çend deqê keynê ji me re bêjî em jî pêşa bin tu jî vê pirsgirêkê çareser bikî. Fermo. Lê keynê giran giran Kenka voka lav çadiran Keynê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîn tira Keynê keynê mala min Te agir berda nava min Ar derdê dilêm bû la giran Keynê giran giran Key kevû qelev çadiray Kevû qelev çadira Keynê nadim bav û biray Nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Li keynê li keynê giran giran Key kevû qelev çadira Li keynê li keynê giran giran Key kevû qelev çadira. Amedê Li ber deriyê xwanedînê Tu zarok û tu ewlada Wer tu meqsed û tu mêrada Ay li derdê dilê mûla giran Lê keynê giran giran Key kewte ler çadira Kabû kel çadira Keynê nadim bav û bira Keynê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Lê keynê lê keynê giran giran Key kabû kel çadira Lê keynê lê keynê giran giran Key kabû kel çadira. Keynê dî bû li bagir, Engolê dî bû li bagir, Her cerê avê wa li min, Armendek zor û dibaxil, Her gule dilê bir giran e, Li ber ketiya koka dil. Her derdê dilê mûla giran, Lê giran giran, Key kevû geler çadiran, Kevû geler çadiran, Keynê nadim bav û bira, Lê nadim bav û bira, Ji bav û bira şêrîntira, Lê keynê, lê keynê giran giran, Key kevû geler çadiran, Lê keynê, lê keynê giran giran, Key kevû geler çadiran. Wey destê te sax be. Berhemekî te xweş e. Te berî bi got em ê keynê deynin. Te gava dî ji min got ka bila stranekî dî be. Min got te keynê bi rastî te rihê wê derxistiye. Te gelek berhemekî te yê hêja ye û xweş e ez bi xwe jî gelkî dibînim. Gelo dîsa ez pirsê ji te dikim. Gelo ji Ebbas Ehmed re ev stran nebû hît wekî gotina te? Yanî stranekî yekemîn, yek ji wa yekemîn ku tu pê navdar bî? Bi rastî Tu nabînî vê. Belê. Rast e wala stran yani ji min re ji min re folklor xweş bû min digot û ekî min xiste nav stranekê ji CDya xwe ya ez behwer dikim 1004 bû wan dera dema xweşik tê bîra min ez Belê. Ji û tarîxa re hinekî min got gelekî guhdarê wê çêbûn yani ez çûme ku derê keynê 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 ser ku strana min hebûn ez gelekî bara gelekî Belê. westiyabûm û gelekî ketam hat ji alîkî ve ke folklor ji min re hîn vêca bû yani piştgirî folklor timî ji min dihate xwestin û ez jî niha gelek cara weka min Seydê Vam çêkir, min Besnayê çêkir, min Şînokê çêkir, min baş stranê folklorê nî. Ez ji we hez Belê. Serçava mêvanên ku tevlî me bî bila pirsa mamosta Hejar Botanî dibêje ez bêguman ez mêvanên hinek bê dawî hatin tevlî me bûn ez geleka min ji bîr kirine navê ku mizgîn biborin mizgîn mizgîn Hesko xanima me ya hêja ew jî tevlî me bû û kes gelek kesê dîtir mixabin navê wan li bîra min nayên ser çava hemî ha hemî kesê ku nuh tevlî me bûn bûn hêjane bi we bêguman bernamaya me rengîn e. Hejar Botanî dibêje, pirsa Hejar Botanî dibêje hunermend Ebbas Ehmed ji bo wî ev navên he çi wateyê wan hene, çi maneyê wan hene? Şevger Mîrza, Hesen Şerîf, Xêro Ebbas, Şivan Perwer û her wiha. Tu çi bersiva Hejar Botanî birayê me yê hêja tu didî? Min baş fêm nekî nizam înterneta min zeîf. Înterneta te mixabin mixabin zeîf e. Min got Hejar Botanî mamosteyekî me yê hêja ye helbestvanekî me yê helbestvanekî me yê hêja ye bêje hinek nav bêje çi wateyên van ava çi mehnê nisbetê te çi mehnê didin çi wateyê didin ev navên he Şevger Mîrza û Hesen Şerîf û Xêro Ebas û Şivan Perwer ji bo te çi watê didin ev aliyê hunerî bêguman. Deng hat nehat. Baş in yani deng hat stêrkna baş e kêfa min ji wa ji hemiyê re tê hunermenda baş in yani. Belê. Silav û rêzê min ji belê kerem kir. Ez dîsa vegerim sê pirsa xwe. Pirsa ka min beşê duyemîn ez sêdiya keynê haya min jê heye stûdyoya heval Haco jî min dît wî çaxî taban piştî wê çend sala sala 2005 ez lê bûme mêvan 2004 5 li Münster ji min re behsa zehmetkêşiyê ku we dîtin û û û zivistana û û nexweşiyê de we sêdiya keynê gelo wisa ve pirsa min ji te wisa hêsanî we amade û tomar kir yan jî karek qurs û zehmet bî ji me re hinkî rava bike hinekî bide xuyakirin ku temaşevan da ku temaşevan bibînin heta Belê. Ez bawer dikim belkî pirs Seydê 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 Hawara Xwedê Seydê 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 Tişkî bêjim nixeydê nixeydê nixey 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 nixeydê Seydê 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 Hawara Xwedê Seydê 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 Tişkî bêjim nixeydê Seydê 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 Hawara Xwedê Seydê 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 Tişkî bêjim nixeydê Ramûsankî bide min Ramûsankî bide min Xêra xwe siba eydê. Seyda minî gewrî boz delala minî gewrî boz Seyda minî gewrî boz delala minî gewrî boz Ber deriyê me borî kir ecac û kire toz Ber deriyê me borî kir ecac û kire toz Min digot sibha te bi xêr Got sibha te bi xêr û te digot eyda te pîroz. Seyda minî ciwanî delala minî ciwanî Seyda minî ciwanî delala minî ciwanî Dest kuştim helandin te agir berda vî canî Dest kuştim helandin agir berda vî canî Ramûsankî bide min ramûsankî bide min Wey xêra xwe sibha eydê Seydê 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 Hawara Xwedê seydê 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 Tişkî bêjim nixeydê. Lê seydê mal û mal wer kira sor û bi xiftan Rexmelûnek. Dest avête bejnê bavê Seydê em dîtin. Bavê Seydê em dîtin wer ez û Seydê ji eydê man. Ramûsankî bide min, ramûsankî bide min wer xêra xwe siba eydê. Seydê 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 Lê lê key lê giran giran Kenka voka lav çadiran Steynê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Keynê keynê mala min Te agir berda nava min Ar derdê dilêm bûna giran Li keynê giran giran Key kevû qeleb çadiray Kevû qeleb çadira Keynê nadim bav û biray Lê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Li keynê li keynê giran giran Key kevû qeleb çadira Li keynê li keynê giran giran Key kevû qeleb çadira. Bavê keynê çûye xwe Hêvîdarim ji Xwedê Bavê keynê ji wê denê Ar qurûş bûnî vê milê Ez keynê digirim ji bedêlê Ortalê markim ser malê Aylem derdê dilem nûrla gira Keynê gira gira Hey kavo kelef çadira Kavo kelef çadira Keynê nadim bavu bira Nadim bavu bira Bavu bira şêrîntira Keynê keynê gira gira Hey kavo kelef çadira Keynê keynê gira gira Hey kavo kelef çadira. Keyn ordeka di gola da Keynê hat û xwe li pêla da Hecî dora xwe ber bide Li ber deriyê xwe nebîne Tu zarok û tu ewlada Wer tu meqsed û tu mêrada Aylem derdê dilê mûla giran Li keynê giran giran Key kevû kelef çadira Kevû kelef çadira Keynê nadim bav û bira Keynê nadim bav û bira Bav û bira şêrîntira Li keynê li keynê giran giran Key kevû kelef çadira Li keynê li keynê giran giran Key kevû kelef çadira. Belê carek dî lêborîna dixwazim li rex min dengê min tê we ne gelo? Gelo deng tê we ane na? Gelo dengê min tevlî we dibe an na? Lê keynê giran giran Kenka voka lav çadira Steynê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Keynê keynê mala min Te agir berda nava min Ar derdê dilêm bûna giran Keynê giran giran Key kebû qeleb çadiray Kebû qeleb çadira Keynê nadim bav û biray Nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Keynê keynê giran giran Key kebû qeleb çadira Keynê keynê giran giran Key kebû qeleb çadira. Belê em lêborînên germ ji we dixwazin temaşevanên hêja tiştên teknîkî çêbîn ew rastî ne destê min bîn û her laptopa min yek carê vemirî û nizanim çi derdê me bî em carek dî lêborîna û kêmasiya ku em ketinê li me biborin. Mêvanê me jî ez bawer im çû ji bo vê astengiya em ketin tê de em ê xatirê xwe ji we bixwazin spasiya mamosta hunermendê me yê hêja Ebas Ehmed dikin ku tevlî me bû û silavê me yên germ û şevek xweş jê re dixwazin û ez jî bi navê kenala Peyv TV wek min gotî û karmendê wê spasiya hatina wî dikim. Bînerên delal û hêja em jî spasdarê we ne heta niha hûn mane me re we ev barê me û zehmetiya ku em ketin tê de jî we kişand heta xelekek nûhtir bimînin di xêr û xweşiyê de û êvarek baş û rehet.